Sedemên dewsîna hewayê: Dewsîna hewayê ji zêdebûna giraniya gazên serayê yên di atmosferê de pêk tê û zêdebûna pratîkên şaş yên armanc dikin ku hilberînê zêde bikin û hemû çavkaniyên enerjiyê yên xwezayî û qadên kesk bixin bin destê xwe. Êdî eşkere ye ku tevahî pêkanînên modernîteya kapîtalîst ji bo bilindkirina asta hilberînê hemû çavkaniyên xwezayî û mirovî desteser dike. Di encama pêkanînên şaş de pileya germahiyê bi awayekî zêdeyî hêza mirov bilind dibe û dibe sedema gelek nexweşiyan. Ji ber ku modernîteya kapîtalîst xwe dispêre îstîsmara zêde ya çavkaniyên xwezayî, bi vî awayî dihêle ku çavkanî qels û lawaz bibin û hilweşin. Her wiha ji ber ku polîtîkaya modernîteya kapîtalîst armanc dike ku qadên kesk ji holê rake, ku dibe sedema tunekirina jîngehên xwezayî yên jiyana kovî, di encamê de jî dibe sedema windakirina cîherengên biyolojîk. Gazên bingehîn yê ku dibin sedema dewsîna hewayê, kerbon dîoksîd, CO2, çavkanî, Şewitandina sûtemeniya fosîl, weke komir, petrol û gaza xwezayî li sûtemeniyên enerjiyê, kargeh û erebeyan. Bandorî, Berdewamiya CO2 di qada atmosferê de bi demeke dirêj bandora wê ya berhevkirî li ser germbûna gerdûnê zêde dike. Metan, CH4, Çavkanî, Xwedîkirina sewalan û çalakiyên çandiniyê weke çandina birincê. Parzûnkirina bermahiyên organîk li cihên bin erdkirina bermahiyan. Bandorî, Metan dikare germahiyê bigire, beramberî kerbondîoksîd lê di qada atmosferê de demeke kintir berdewam dike. Oksîd nîtroz, N2O, Çavkanî, Bikaranîna simadên nîtrojîn di çandiniyê de û şewitandina sûtemeniya fosîl. Bandorî, Xwedî bandoreke girîng e li ser germbûna global tevî kêmbûna wê ya di atmosferê de. Gazên florî, çavkanî, pîşesaziyên cemidandinê, navbirên elektrîkê û hin pêvajoyên pîşesaziyê. Bandorî, ew dibin gazên pir bihêz di girtina germahiyê de lê bi miqdarê kêm in. Riyên xweparastinê ji dewsîna hewayê. Bidawîkirina bikaranîna sûtemeniya fosîlî. Berfirehkirina bikaranîna enerjiya nûjenkirî weke enerjiya rokê, ba û enerjiya hîdroelektrîkê. Zêdekirina xwetêrkirina enerjiyê. Baştirkirina kargêrên alavên elektrîkê, navbirên germahiya avahiyan û pêşxistina teknolojiyayê veguhestinê. Rêbazên rêvebirina bermahiyan, vezîvirandin. Kêmkirina rêjeya bermahiyên ku diçin cihên bin erdkirina bermahiyan. Bikaranîna biyogazê, komkirina gaza metan ji cihên bin erdkirina bermahiyan û bikaranîna wekî sûtemeniyê. Çandiniya dûmdar, kêmbikaranîna simadên kîmyawî, bikaranîna rêbazên çandiniya organîk û simadên xwezayî. Baştirkirina rêvebirina axê, teknîkên weke bêcot û çandina rêjeyên keskahiyê, daristankirin û zêdekirina rêjeya keskahiyê. Çandiniya daran, dar CO2 vedixwin û roleke girîng di sarkirina erdê de dilîzin. Parastina daristanan, pêşî lêgirtina rakirina daristanan û hilweşandina erdê. Hişmendî û perwerdehî, Zêdekirina hişmendiya ekolojîk, perwerdekirina civakê li ser bandorên dewsîna hewayê û riyên pêşîlîgirtina wê. Piştgiriya çalakiyên dûmdar, weke kêmkirina xerckirina enerjiyê û vezîvirandina bermahiyan. Rêbazên rast ji bo têkiliya bi jîngehê re, parastina çavkaniyên xwezayî, kêmkirina xerckirina avê, bikaranîna teknîkên avdanê yê baş û rêxistinkirina bikaranîna avê li malan. Kêmkirina bikaranîna madeyên plastîkî. Bikaranîna alternatîfên domdar, piştgiriya çûn û hatina domdar. Bikaranîna erebeyên çûn û hatinê yên giştî û kêmkirina bikaranîna erebeyên kesayetî. Piştgiriya rêveçûn û siwarbûna piskilêtan, her wiha piştgiriya bînesaziya piskilêtan. Kêmkirina qirêjiyê, kêmkirina heyberên ku ji erebeyan derdikevin bi riya bikaranîna erebeyên elektrîkê, kêmkirina qirêjiya pîşesaziyê, bikaranîna teknîkên hilberînê yên paqij û çalak. Di encamê de em dikarin bêjin ku dewsîna hewayê di encama kêmbûna gaza serayên di qada atmosferê de bi sedema çalakiyên mirovî çêdibe. Ji bo ku em xwe ji vê diyardeyê biparêzin, divê stratejiyeke yekgirtî bên pejirandin ku di nav de kêmkirina belavkirina gaza serayê, pêşxistina bikaranîna enerjiya nûjenkirî, vezîvirandina bermahiyan bi rêbazên baş, çandiniya domdar, zêdekirina çandiniya daran hebin. Têkiliya rast bi jîngehê re hewceyê guhertinên di siyaset û reftaran de ye, ji bo ji nifşên pêşerojê re jiyaneke tendurist û domdar bihêlin.